Serokkozîrên İsraîlê Binyamîn Netanyahû tekez kir ku hikûmeta wî daxwaza bicihkirina rêkeftina rawestandina şer ya di navbera wan û artêşa Sûriyê de ya ku di sala 1974 de hatibû îmzekirin dike. û Binyamîn Netanyahû rêgirtin li pêş derbasbûna penaberên Sûriyê ji bo başûrê İsraîlê li xwe girti. Netanyahu got jî ku ew ê berdewam bin di berevaniyê de di ber sînorê xwe de û wê alîkariyên mirovî li gor karînên xwe pêşkêş bikin, lê ew rê nadin wan derbasî navxaka wan bibin. Netanyahu rojdeya xwe li ser wê yekê diyar kir ku ew ê daxwaza bicihkirina rêkeftina nehiştina şer bi temamî diyar kir ku ew rêkeftin di sala 1974 de li gel artêşa Sûriyê de hatibû îmzekirin. Ku ew di peywendiyên berdewam de ne li gel Koşka Spî û Kremlînê de derbarê wê yekê û wezîrê wan yê berevaniyê û serokê desteya giştî ya artêşa wan peywendiyê li gel hevşanên xwe li Emerîka û Rûsyê hevdem dikin. Her di vê derbarê de wezîrê berevaniya İsraîlê Avigdor Lieberman li gel hevşanê xwe yê Rûsyê Sergî Shoîgu roja yekşembê rewş li Sûriye hewlên Îranê ji bo bicihkirina hebûna xwe li Sûriye gengeşe kirin. Lieberman redkirina İsraîlê ji hebûna leşkeriya Îranê û Hizbulaya Lubnanî li nav xaka Sûriye ji Shoîgu re dubare kiribû û gotibû ku ew eger her tevgerek di wê derbarê de bê tîbînkirin ew ê rastewxo dest bi tevgera xwe bikin.